Hem jî êrişa 2018 a meha yekê bîstî yekan bi 72 teyaran dewleta Tirkiyeyê êrişî Efrînê kirê. Em dinirxînin we 72 teyaran ne ji welatiyê hatine. Yanê 72 ferman bi serê Êzdî hatine heva fermana heftê û sisiyan e. Yanê 72 teyara manegî wê hebû ne ji bo şoyetiye hatiye. Ucumî ser miletê Efrînê. Miletê Efrînê hemî pêkhatê de hebûn. Di nav de Êzîdî 25 gundê me Êzdiyan gid sînorê Çeta de bûn gundê Erebo de bûn berî giha gundna hedef girtin û hema hemî pêkhatê de topbaran kirin. Zarokê me Kalemêrê me, kalepîrê me, yanê negotin heva can e, heva zarok e, heva pêk. Got em hicûmî îrhabê dikin. Ma miletê Efrînê kî îrhab bû? Wellehî îrhab di Efrînê de tune bû. Heta YPK û YPJ qiçikê me bûn, zarokê me bûn. Ne ji Qendîlê hatibûn. Got quweta Qendîlê tê de ye, îrhab e ez hicûmê dikim. Ji Qendîlê nehatibûn. Zarokê me bûn dîfaa xwe dikirin. Xwe bi rêxistin dikirin. Wek em pêkhatê Êzîdî Zatî bi hezarî salan em di fermanan re derbas dibin, naka me anî ziman 72 ferman bi destê dewleta Tirkiyeyê tê serê miletê Êzdî, ev jî a 73 dubare kir, dest avête axa Efrînê, axa Efrînê hemî pêkhatê de bûn. Xêre Êzdî jî hedef digire, zane koka Kurdiyetiyê ji Êzdî de dest pê dike. Em bêjin çiqa pêkhat di wir de bûn, gi di bin rêveberiya xweser de xwe bi rêxistin kiribûn, yek jê pêkhatê Êzîdî. Bi hezarî sala di hundirê xwe de, mala de me cejn dikirin, me newêrî bigot em Êzîdî ne. Em zarok bûn, em diçûn mektebê, me newêrî bigot em Êzîdî ne. Ema di bin rêveberiya xweser de yekîtiya me hat çêkirin. Di nîzam daxiliya rêveberiya xweser de îtîrafekî resmî bi pêkhate Êzîdî hat kirin. Me navendekî xwe vekiribû, me miletê xwe bi rêxistin dikir. Ew jî li xweşiya dewletê netê. Hemî pêkhat ciyana xwe berdewam bikin. Hemî milet kirin hedef. Di nav wan de jî Êzîdî. Zate teyara. Di dê û sisiyê hat li Yekîtiya ma Êzdiyê jî xist, ew jî nûrxandin. Em bên milet tirbê miriya çi kirine? Heta gornê miriyê me vala kirin. Heta zaretê di me vala kirin. Ciyê me yê miqedes xera kirin. Her tiştekî me tehde tê kirin. Ereb re, birêz me Ereb re ez gotinkê diaxifim. Evê gotinê diaxifim ez dibêm bes e pê vî Erdoganî jê dûr kevin. Nav li xwe kiriye Emîrul Mumînîn. Çiqas dînî henî, edyanî henî gijê berî en ji şexsiyetê Erdogan. Bi xwe emîrî çeta ye. Ez ê museqefîn ereba re dibêm, muhamîn ereba re dibêm. Yanî qe baqildar di nava de tune ne wan pê vî derin. Û taybet hev şerê Erdogan ser me de tê hêrişê li ser Tirkiyê hev bûye du sal em ber xwe didin li vî milî de. Û heta em karin em ê ber xwe bidin û em ti carî yanî nawestin. Heta em çete ji cî û warê xwe dernexînin û em rizgar nekin Efrînê xwe û ne bes meselê me Efrînê tenê ye ema tevayî Rojava. Em dixwazin yanî her tiştekî de dewlet Ma nabînin heqa zarok, keç, pîrek kê tên kuştin, tê tecewuzkirin. Em vî tiştî tu şermezar dikin. Em dixwazin yanî dewletê Tirkiyê ji erdê me derkeve yanî. Ba rejîma gemar qirêj a Kerdogan hêrişê ser Efrînê kir sala 2018 de di bîstê mehê de saet çar û pênc deqa hêrişê xwanî ewel derbe lê xist gundê Xîbarê xist. Ez Ji gelê xwe re dibêjim ji hemê giya re jî Kerdogan derewa dike. Dibe îslam im hewa ewa emîrên mu'minîn e hewa navê îslametî ban dike din îslametê ser wî tune ye. Biratiya gela cem wî tune ye. Hîro dibêje ez ku hêrişî kurd dikim kurd îrhabî ne îrhabî ne na îrhabî li Lîbya jî îrhabî hene. Ku em nizanibin hele. Na îrhabî li Lîbya hene. Gelê ereb re dibên birayê min çima kî li wê rê û êrişî wê gelê xwe dikin û gelişê hêrî rê Lîbya dikin. We min digiya dibe kuştinê. Tu carî em Efrîna xwe ber nadin ber nadin heya serîk ser me ye. Û ez ji gelê xwe re hemî re dibêjim. Destê me destê me Efrînê tu carî naqete û em nema ber didin. Û bila dinya hemî tebayî bila zanibe baş zanibe çavê xwe veke ahîr û em du sal in li ser demê ne ji xwe re malê xwe bidin va ku wina sekin em ji ser demê narin. Wele rê çûndina me ser gelê me Efrînê ye. Çima vê êrişê qirêj ser Feratê dibe, dibe ser Cezîrê, dibe Efrînê. Ti derî ber nade êrişî ser gel dike. Bila gelê Kurd baş xwe nas ke, navê Îslametê deyn dike hewa derewa dike. Ku îro em dizanin bî du sal êriş hatiye li ser Efrînê kiriye, ser miletê Kurd bi taybet ser miletên Êzdî, ser miletên Kurd hatiye kirin. Lê ev berxwedanî em ê her tim xwe berxwedan bikin û wekî ku em dizanin nam hîro Her kes diketiye pir astengiya derê em her tim em ê berxwedaniye bikin ji bo vegerê xwe Efrînê û em miletê Kurd em giyek in. Em bi hêvî ne ku her kes û her miletek vegere welatê xwe.